Pisporên bombe û teqemeniyê bê navber lêgerînê dikin. Her hûriyek, her parçeyeke biçûk dikare bibe delîl ji bo aşkerekirina ew teqînê mezin ku di encamê de generaleke artêşa Rûsyayê û alîkarê wê hatine kuştin. Hêza teqînê li gor zanyariyên pêşîn bi qasî 200 gram tratîl anku C4 bûye. Ji ber pêla teqînê ji bilî camên vê xaniyê camên xaniyên li dorberê jî şikiyane û çend otomobîlên parkkirî xisar dîtine. Min qet nedizanî ku li keleka mala min kesekî wiha payebilind dijî. Ev bûyer bêguman ez şok kirim. Cîran hemû ji du şoke de ne. Piştî vê yekê helbet ez ketime tirsê. Hestên ecêb ketine dilê min. Nizanim roj ber bi ku ve diçe. Lê dîsa ji şikur ku di nav cîranan de mirin û birîndarbûn tune bûn. Diyar e ji ber ku teqîn sibehê demjimêr 6 rû daye, her kes hêj jî di xewê de bû. Lewma em gelek tirsiyan. Di encamê teqînê bombeyekê de sibehê Sêşemê li kolana Ryazanskî ya Moskowê de fermandeyê Hêzên Parastina Radyasyon Kîmyewî û Biyolojîkên Artêşa Rûsyayê Korgeneral Igor Kirillov û alîkarê wî bûne qurbanî. Komîteya Lêpirsînê ya Federasyona Rûsyayê ev çalakiyê ku di vê xaniyê de rû daye û di encamê de General Igor Kirillov û alîkarê wî jiyanê xwe ji dest daye wekî çalakiyekî terorîstî bi nav kir. Ta niha tu alî vê çalakiyê ranagirtiye ser xwe lê hemû delîl îşaretê kiyê wê dike. Li gor agahiyên Komîteya Lêpirsînê bombe bi skûterekê ve hatiye girêdan ku li ber dergehê xaniyê hatiye parkkirin. Şêniyên taxê dengê teqînê li dor demjimêr 6ê sibehê bihîstine. Ev xaniyê li hemberê jî camên wê jî ketin xwarê. Bûyereke pir tirsnak e. Tiştê herî zêde ez jê nîgaran im ew e ku ev bûyer dê ne ya dawiyê be. Sedem jî şer e. Parlamenterên Dûmayê û hîn jêderên nêzî desthilata Rûsyayê îdia dikin ku kuştina General Kirillov bi wê yekê ve girêdayî ye ku di bin serokatiyê wî de zanyariyên li ser hebûna laboratuvarên biyolojîk ên veşartî yên NATO bi taybetî jî li Ukraynayê hatine eşkerekirin. Kamişa Dadî Rûdaw, Moskow.